Encûmena Êzidiyên Sûriyê revandina zarokeke Kurd a Êzidî ji aliyê PYD'ê ve şermezar kir. Bang li HSD û PYD'ê kir ku zaroka ku tûşî nexweşiyan bûye vegerînin hembêza malbatê. Encûmena Êzidiyên Sûriyê di daxuyaniyekê de ragihand ku tevî şermezarkirin, riswakirin û nerazîbûnên berdewam, hîn jî armanckirina zarokan ji aliyê ciwanên şoreşger ve berdewam e. Dawîn qurbanî keça Kurd a Êzidî Sîlva Hemîd Cafer e ku ji gundê Basûfanê yê navçeya Şêrawa ya herêma Efrîna Rojavayê Kurdistanê ye. Li gel malbata xwe ji Efrînê piştî operasyona Tirkiyê li ser herêmê derbederî taxa Şêx Mexsûda Helebê bû. Dema ku berê wê li dibistanê bû hate revandin û ji bo cihekî nediyar hate birin. Encûmenê amaje pê kir ku bavê keça revandî daya zanîn ku ji dema hatiye revandin heta niha di hewlên xwe de berdewam dikin da ku bizanibin çarenivîsa keça wan çi ye. Lê ew hewl bêsûd bûn û li her dezgeh û saziyekê di rêveberiyê de pirs kirin lê negihiştin tu encamekê. Bersiv herdem ew bû ku ew nikarin çarenivîsa wê diyar bikin. Encûmena Êzidiyên Sûriyê di daxuyaniya xwe de tekez kir ku Sîlva hilgirê nexweşiyan e û rewşa wê ya tenduristî ne baş e û hin caran bîrdanka xwe ji dest dide û ew bi hêvî bûn ku bi bê belavkirina li ser ragihandin û rojnamegeriyê bihata çareserkirin û bihata serbestberdan û vegerandin. Lê piştî ku encûmen têkilî bi HSD, MSD û PYD'ê re kir, diyar bû ku bêsûd in. Lewma daxuyanî belav kir û tê de banga diyarkirin û vegerandina Sîlva kir. Encûmena Êzidiyên Sûriyê di daxuyaniya xwe de got ku ne bi tenê revandina Sîlva şermezar dikin, lê belê vê diyardeyê bi tundî riswa dikin û bi karekî terorî binav dikin ku ev kiryar û binpêkirinên ku PYD'ê ku partiyeke bi ser PKK'ê ve ye encam dide, ne kêmtir in ji binpêkirinên komên çekdar yên ku li Efrînê û Serîkaniyê encam didin. Lewma berpirsiyaratiya wê û her zarok û revandiyekî di stûyê PYD û MSD'ê de, herwiha QSD'ê û her partiyekê bi wan re hevpeyman in, dibînin. Di dawiya daxuyaniya xwe de Encûmena Êzidiyên Sûriyê bang li şandiyê navdewletî Geir Peterson kir ku destêwerdanê bike û fişarê li Hesedê bike da ku her zarokekî revandî ji aliyê Hesedê ve careke din vegerînin û di serî de Kurda Êzidî, Sîlva, da ku vegere hembêza malbata xwe û berdewamiyê di xwendina xwe de bîne.